Kirina Girê Spî ji aliyê YPG û Volkan El Firat ve hin roşenbîr û nivîskarên Ereb yên Sûriyê dest bi kampanyeke berfireh bi navê guhertina demografiya navçeyê ji aliyê Kurdan ve kirin. Li gor wan, Kurd li Girê Spî jînosaydê li dijî Ereb û Turkmanan pêk tînin û demografiya navçeyê diguherin. Herwiha ev kampanî weke derfetekê dîtin ku di gotarên xwe de bal dikişînin ser wê yekê ku tiştek bi navê navçeya Kurdî li Sûriyê tune ye ku Xwedê giravî Kurd di serdema nû de ciyê xwe li navçeyê girtiye. Di çavkaniyên îslamî û erebî de gelek dokumentên nivîsandî hene ku behsa hebûna Kurdan li navçeyê berî hezar salî dike. Yek ji wan çavkaniyan jî Ibn Fadl Allah e ku berî 700 salan li ser cografiya Kurdan nivîsandiye û tê de tê xuyakirin ku Kurd ji zû de li navçeya Cezîra Binxetê cî girtiye. Ibn Fadl di rûpela 197 ya Mesalik el Absar de dibêje, Kurd li Iraq û derdora wê û li Şamê hene û di pirtûka El Maarif de zêdetir têkezî li ser hebûna Kurdan li navçeyê dike û dibêje, Ew xwediyê Colemêrg û Erqerşûşê ne ku li navçeya Colemêrg li Hekariyê û Erqerşûş jî Cezîra Firatê ye ku wê demê Dêra Zorê jî navçeyeke Kurdî bû û cografiya Kurdan ya wê demê ji niha firehtir bû. Ev di arşîfê kevn yê Îslamî de, lê nakokiyên herî tund di navbera Kurd û Ereban li ser demografiya navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê di sala 1947 an de ku wê demê eşîra Kîkan ya Kurdî û eşîra Begaran ya Erebî pev çûn, di encamê de Kîkan Begaran ji Dirbêsiyê bi yekcarî derxistin û ew li paş çemê Zirganê rawestandin ku niha ew çem sînorê Kurd û Ereban li Cezîrê. Di wî şerî de Kîkan zêdetirî 600 çekdarên Begara kuştin, piştre şerê Mêrsînyan û Cebûran di sala 1947 an de derket. Ev her du şer weke şerê bergirîkirin li navçeyên Kurdî ji dagîrkirinê ji aliyê eşîrên Ereb yên Bedû dihat naskirin. Lê di serdema Be'siyan de êdî bi awayekî sîstematîk û bi imkanatên dewletê navçeyên Rojavayê Kurdistanê hatin terîbkirin. Bradost Azîzî Rûdaw.